دوه سێشەمێ di encama êrişeke Tirkiye de li Bakur û Rojhilatê Sûriyê du berpirsên rêveberiya Xweser jiyana xwe ji destan li aliyekî din alîgirên Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê enekesê xwepêşandanek li dijî qedexekirina xwendina bi erebî li wan herêman li darxist lê xwepêşandan ji aliyê asayişê ve hate belavkirin. Her li wê herêmê berpirsên Kurd dibêjin wan depoyeke mezina çekdarên Daişê li Dêra Zorê dîtine. Ji bo agahiyê bêhtir li dor van mijaran niha peyamnêrê me Zana Umer ji Qamişloyê me raye dem baş zana em ji êrişa Tirkiye dest pê bikin êriş li ku bû û kî bû armanc? Belê dem baş ji xwe do şêşemê danê êvarî dema got Wezîra Dadê berpirsa nivîzgeha Dadê û berpirsa rêvebirina girtîgehan Zeynep Mahmud Sarûxan û hevserokê wê li gundê Tilcemalê nêzîkî gundê Dilcemalê di riya navbera Dêrikê û Qamişlo de bû durûneke Tirkî ew kir armanc her du berpirsên rêveberiya Xweser jiyana xwe ji dest dan. Ji xwe di heman rojê de jî di navbera wê êrişê de û bi ribek saetê li navçeya Bakurê Tiltemirê li ser xeta Hetab Zerganê û Dirbêsiyê ew gundana li rastî tûbarandina him bejahî him ezmanî ve hat di encam de malbatek jin û mêrek ji malbatekê jiyana xwe ji destan û du zarokê wan birîndar bûn her wiha jineke din du canî ya got 20 salî bû li wê de jî ew jî birîndar bûn hatin veguhestin nexweşxana Hesekê a gel. باش زانه derbarê xwepêşandanên ku em bêjin eneke seçêkirî li dijî qedexekirina bêjin perwerdeya bi rêbazên hikûmeta Sûriyê yan jî ya bi erebî xwepêşandan çawa bû û çima hate qedexekirin? Xwepêşandan li pêş avahiya netewên yekbûyî bi vexwendin ji Encûmena Niştimaniya Kurdî enekesê derket ew xwepêşandan jî ji bo li dijî qedexekirin biryara rêveberiya Xweser ya qedexekirina xwendina ne a bi zimanê erebî ya sîstema rejîmê rêbazê xwendinê a rejîmê got li derbên çarkoşeyên ewlekarî li Qamişloyê hin enstîtû û mehedên xas hebûn tê de rêbazê xwendinê yê rejîmê didan li gor biryara rêveberiya Xweser ev ya qedexeyê û hatin qedexekirin û girtin û ewana hatin agahdarkirin heger di vî karî de berdewam bin ew ê bête girtin. Enekesê îro alîgirên xwe û xwediyên wan stûda jî li pêş avahiya netewên yekbûyî derketin xwepêşandanekê. Di wê xwepêşandanê de hêzên asayişê ew xwepêşandan astin kirin hinek rojnamevan girtin paş li berdan hinek rojnamevan jî çalekvanên sosyal medyayê li rastî lêdanê jî ve hat asayiş dibêjin ne men waxistiye hinek alîgirên peyê li wê derê bûn di wê dema wê xwepêşandanê de û ew bûyer qewimî belê. Baş e zana ew rêveberiya Xweser dibêje yan cem berpirsên ewlekariyê li wê herêmê dibêjin ku wan depoyeke çekdarên Daişê li wê herêmê girtiye dikarî wê nûçeyê hinekî berfirehtir lê bi Kurdî ji me re bibêjî? Belê ji xwe ew de agihatiye dîtin mezintirîn debûn şartî yên çekên Daişê di dema ji dema Baxûzê heta niha. Ew operasyona hevbet navbera Hesedê û hêzên ewlekariyê de li navçeya Tilhemîsê ya gundewarê Qamişloyê ew debû angê di navbera wê bejahiya navbera Tilhemîs û bajarokê Holê de ye. Li gorî agahiyan got ew çekana nihatine veşartin yayî ne demeke pir kev de ye û di heman agahiyên got hatine parvekirin got bi girtina vê debûahanê êdî rê li ber êrişeke pir mezin hatiye girtin. Belê Zana Umer peyamêrê me ji Qamişloyê gelek spas ji bo demate.